کۆمبوونا سەرۆک دۆنالد ترامپê bi serokê Kuriya Bakur re lêhan wê bêhêvîbûnek derxist holê piştî nelhevkirina her du aliyan ji bo peymaneke giştî li ser programa navokî ya Kuriya Bakur. نێڕینێک کیم هەیە نەوەک یامەیە لێبەلێ ئەو پڕ نێزیکترە ژیابەری ساڵێکێ ئەس هزر دکەم کو ئەمێ بگەهێن هەv لێژ بوو vê serdana taybet me biryarda ku divê em li ser vê rê bimeşin. Lêl aliyekî din li cîhanê li Washingtonê diramak din dihate lîstin di nava Kongresê de ew e bihîstina şehadetiya Michael Cohen'e got dibe ew ziyaneke mezin dikîne serok. Navê min Michael Dean Cohen e. Parêzerê taybetî yê serokî berê bi awayekî xwebawer li dijî serokê li pêşa Kongresê û welatiyên Emerîkî li ber televîzyona niştimanî peyivî. Cohen serok tawanbar kir bi gunehên li dijî yasayê û rengekî pir xerab da serok li pêşiya Emerîkiyan. Çunku ez dizanim birêz Trump çi kes e. Ew nijadperist e, fêlbaza û sexteçî ye. Trump ji aliyê xwe ve gotinên Cohen red kir û komariyan jî ew derewçîn derxist û demokrat tawanbar kirin got ew şehadetiya Cohen ji bo xwe bikartînin. Kongresmanê Komarî Clay Higgins li ser wê dibêje got ev gaveke ji bo goziyanê bigînin serok û wîjdeselatê derînin. Lêl gorî şirovekarê yasayî Randy Zelin dibe got ev şehadetiya Cohen ziyaneke pir mezin dike li ser siyaseta serok û yasayên hikûmetê. Serok dibîne got ev civîna bihîstinê tenê ji bo nixumandina xebatên siyaseta wî ya derveyê. Ez bawer dikim guhdarkirina gotinên sexte mîna vê şahidiyê di nîvê vê kombûna giring da ew kêşeyeke mezin e. Têkçûna li hevatina bi Kuriya Bakur re li kêleka şehadetiya Cohen li dijî Trump dibe got ew rastî kêşeyên zor bê di helbijartina têde bo gereke nû ji serokatiyê. Wisa şirovekar rewşê dinerxînin. Ji bo serok ew li hemberî berhengariyeke mezin e ji bo paşa rojê di nav van pirsgirêkan de tevî lêkolînên li ser pêwendiyên wî bi Rûsya re bê serpereştiya şêwirmendî wî yê taybet Robert Mueller.